Zarokên nexweşiya otîzm hey wek fên zehmet peywendiyê digel xelkî çêdikin. Lê peywendîkirin digel Casper sanahîtir e. Casper robotekê hindî zaroka ye. Ew li zanîngeha Hertfordshire hatiye çêkirin. Heta alîkariya zarokên nexweşiya otîzm hey biket û fêre peywendiya civakî bin bi rêya lîstikan û stranan. Robot bi kontrolê tê karkirin û her dem mamostayek digel e. The robot in the hand of. Robot li nav destê mamoste karekî baştir dike. Ji ber ku zarok dixwazin bêhtir bi robot re peywendiyan dirust bikin. Hinek car zarok temaşeyî ser û çavên robot dikin bêhtirî ji yên kesekî din. Ben Robbins dibêje Casper cûre pêdiviyên 170 zarokan yên di 10 salên dawî de digel lîstîne dikare cih bi cih bîne. Ew karîgeriyeka mezin li ser reftara wan dike. Yek ji wan kurekê ku nedikarî xwarinê digel hevalên xwe bixwe. Me heman tişt digel Casper kir. Vî zarokê bi rastî gelek keyf kir. Wî xwarin da Casper demê birsî bûyî. Tiştên wisa. Niha ew dest pê dike li xwendingehê. Pitir digel hevalên xwe be û digel wan xwarinê dixwe. Raportên wiha alîkarî kiriye di çêkirina bernama Casper û rowê wê û bi bandûrbûna wî hêj baştir bibe. This long term. Ev vekolîna demdirêj gelekî girîng e ji ber ku derfet dide mirov bibîne ka ew şiyan derbasî nav zarokan dibin an na. Dema ew li gel Casper dilîzin, wek mînak li mal, li dibistanê an jî cihekî derveyî van her du cihan. Heta niha yek Casper heye wek model. Belê lê vekoler dibêjin ew dixwazin her zarokekê pêdivî be robotekê wek Casper jê re saz bikin.